لمردینê mihricaneke balkêş hatlı darxistin him ji nav welêt him jî ji der welêt gelek kes beşdarî mihricana kevokan a midyadê û Musulê bûn di 15 kategoriyên cuda de pêşbazî hatin kirin û xwediyên kevokên serkeftî helbet xelat stand. Bi sedan kesên ku ji kevokan hez dikin li Mêrdînê gihiştin hev. Di mihricana kevokan de dîmenên rengîn hebûn. Li Mêrdînê yekemîn mihricana kevokan a Midyat û Musulê hat li darxistin. Mihrican li navenda çand û ciwaniyê ya şaredariya Midyatê hat kirin. Him nav welêt him jî ji der welêt bi sedan kes pêştar bû. Ji vê de ji Almanya, ji Belçîka, ji Hollanda, ji İstanbul, ji Ankara, ji bajarê mezin û ji gelek welatê derve jî hatin beşdariya vê derê. Em hatine festîvala Midyadê ji bo kevokê xwe em îkincî hatine em dixwazin pê kêfxweş bibin û em memnûn mane. Di mihricanê de kevokên ji hev virintir hebûn. Di 15 kategoriyên cuda de ketin pêşbaziyê. Ev yarışma kevokê Musulê niye Iraqê li çar tarafê dinyayê her sal festîval çêdibin. Li Ewropa, li Tirkî, li Stenbolê, li Iraqê. Îro jî me kevokê xwe li vê dekê li Midyadê me yarıştırmış kirin. Çar heb kupasê heb plaket yek madalya mastan. Sê çar me he em emek didin ji bo kevokê me yarışmış bibin. Li Midyadê festîvalek xweş çêbû. Em yarışmış bûn. Heqê kevokê me jî dan me em gelek spas dikin mala gişa ava. Xwediyên kevokên herî xweşik xelat standin. Tê plan kirin ku mihrican her sal were kirin.